Bütün sen şeyleri de değiştireceksin. Ve ne yaptın? Çok mu değiştireceksin? Veya hiçbir şey yapmayacaksın. Sadece pirinç, ekmeğin, ekmek, ekmek gidecek. Özel yok. Özel ekmek yok. Ekmek Ketin xewa zulm û zorê, ketin xewa bindestiyê. Raketin, raketin Her bijî Kurdistan. Rakirin, lê dijmin serî zû jî. Bimre dijmin. Yek carna bihêz serê xwe rakirin, lê dijmin serî zû jê kirin. Bayrağı normal benim bildiğim kırmızı, yeşil, sarı. Bak bir tane gördüm daha orada var. Peki o beyaz. Lê li vî xakî li vî erdî tovên jiyanê carê hatî çiyandin. Erdî jî. Silav hevalê Kovan Silêmanê. Ji Berlînê bajarê Almanyayê silav ji we re. Îro em ji bo piştgirtina Rojavayê li dijî komkujiya Kurdê me, birayê me yê wê derê li Berlînê îro Kurd hemû bi hezaran nîver in. Ê piştgirtina xwe bidin nişiyê. Ê bidin nişiyê ku Rojava Rojhilat e, Kurdistan yek welat e. Jin, jiyan, azadî. Her wekî mezinê me, mezinê me yê qedirbilindê em pê serbilind Qazî Muhammed gotî du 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 nabe çar dibe yek ew yek jî Kurdistan e. Kurdistanê ava be. Erê îro xûna gencê me, jin û xortê me gelî dirijin. Em bedelekî zaf mezin didin. Lê em guman in, em hêvîdar in Kurdistanî ava be. Valahî naçe. Ew bedela danî, ew fedakarî hatî dayînê belav naçe. Kurdistan! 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 Hello hello. Heval roj baş. Deqekî ji kerema xwe deqekî. Gelek gelek spas. Gelek bi xêr hatin ser çava. Derdê me yê Kurd hemû yek e. Em jî wekî we dilê me têşê. Ya hera girîng evro em çima wê derê ne? Em ê wê derê ne dengê narezayî û xelkê xwe bigeyînin Ewropa û Elman û derveyê welat. Wê loma jî ji kerema xwe ji kerema xwe bila fezamilongekî aştî bibe. Ji kerema xwe şer û mişkîlat çênekin. Bila aştewayî her çit bimeşê û biqedê û em hemû karê xwe bikin, vegerin malê û derdê dilê xwe hemû lêre vala kin û dengê xelkê xwe bigeyînin. Wê loma jî ji kerema xwe xwe dûrî şer û mişkîla bigirin û ji kerema xwe polîtaya Elman û hikûmeta Elman hendek qanûn û yasa daye destê me, em mecbûr in bi gotina wa bikin ji ber ku em bikarin civînê xwe bikin. Ji bo wê tiştê jî hatiye me ra gotin alaya pkk yan jî gotin li barê pkk neyê gotin, resim neyê bilindkirin, ala neyê bilindkirin ji ber ku eger me ev tiştana bikin, eger em tiştana bikin wê polîtsay em ê hemû binêrê malê. Wê loma jî bêzehmet guhê xwe bidin me. Bila her tişt bi aştî û bi xêr û xweşî derbas bibe û em hemû vegerin malê. Ya here girîng ji kerema xwe çavê xwe bide hevdû. Em hemû xwişk û bira ne û amanceka me heye em wê derê ne. Dilê we bira îro mezin bibe em ji bo derdê xelkê xwe wê derê ne ji ber ku azara we bigeyînin. Wê loma jî em gelekî aştîxwaz in. Em bi xwe gelekî aştîxwaz in, bila îro jî bi aştî derbas bibe, bila ev dema em çûn malê hemû kes şanaziyê me bike, bibe Kurd civîna xwe çêkir bê muşkîle, bê şer vegeriyan malê. Her bijî Kurd, her bijî Kurdistan. Her bijî Kurd, her bijî Kurdistan. Çok acı olur ama. Ama develeri de çok güzel. Ger şad be ku Tirkî nexwe vebe qise diya xwe. Hevalê Kamran Balak bi xêr hatî. Her wekî mezinê me yê qedirbilind Qazî Mihemed gotî Dudu dudu nabe çar dibe yek ev yek jî Kurdistan e. Kurdistana azad e. Kurdistan. Ez ji Bakurê me, Bakurê Kurdistanê. Em niha vê gavê li Berlînê ne. Bajarê Almanyayê. Güzel.